Dibêt ya çawa ez ê gel berêz Bêwar Ebdulezîz berpirsê ragihandina bergiriya şaristanî ya Duhokê ez ê baxivim. Berêz Bêwar gelek spas ku hîn gel me dane. Xoşhalî ve bêyî pirsgirêk û alozî ev çend rojên baranbarîna derbas bûn. Plan ya çawa bû sedased berê we xwe hazir kir bî yan jî bi rastî jî pê awayî baran nebarîne ku êdî pirsgirêk û alozî li Duhokê çêbibin. Zor spas bo mêvandariya we. Me divê bidayîne diyarkirin ku Rêveberiya Giştî li Bergirî Şaristanî li Herêma Kurdistanê ku her wisa em agehdar kirîne bo mawê hefteyekê dê di haleta amadebaşiyê de bîn. Rêveberiya Bergirî Şaristanî li Parêzgeha Duhokê li gel hemî efsera, li gel karmendê xwe, li gel polîsê xwe, li gel tîmê qurtalkirinê sîh tîm pêk înane û ev sîh tîme belave kirîne ku bi mawê hefteyekê li wan ciheta ev cihetên salên par û pêrar û berî çendîn sala li ser nexşeyê li dev mehey ku rîdanê di lafayê lê peyda bûn. Ji bo hindê eke rîdaneka lafayê peyda bît yan afirabûnek peyda bî bi zêtirîn weqtî min me bigihine cihê rîdanê. Baraneka zor bariye, barana rehmê ye înşeallah ku bo cotyarê me tav sale de. Belê li vê re ku pêngavê di bajî hatine havêtin berî baran barînê ku Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê hevkarî digel Rêveberiya Solîna ligel Rêveberiya Şarewaniyê her wisa ku dezgehê Xêrxwazê Barzanî bi xwe em agehdar kirine piştevaniya xwe diyar kiriye. Lîwa 45 Firqa neh Ku em agehdar kirîne ku pêşmergê tu hemiyê di halete madeweşî de di gel me de, rêveberiya hat polîsên hatinoçûnê, rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê ev e hemî li ser xet in ser hêl in. Her rîdaneka mezin li cihetekî peyda wî ji bin kontrolê derkevîtin ku bi zîtirîn wext em di pêk veşên kontrolê li ser kin. Lê xweşbextane heta nûke hiç rîdaneka lafayîna senterê parêzgeha Duhokê dewrûberên wê nehatîne yanî tomarkirin. Û li vir em evê tem deyne diyar demjimêra da erik dane her dema metirsiyek li cihekî çi bî li wêrê ne. Belê 24 demjimêra bi şev û roj her cihê metirsiya li cihetekî hebî, lafa li cihetekî hebît yekser peywendî bi jimara 115 bête kirin. Ev hêle jimara 115 ku jora kontroliyê la Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê. Her wisa her rêveberiyên dî jî ku rêveberiya polîsên hat nûçîna rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê ku jimarê wa jî ku 104 heye, 440 heye, 122 ambulans heye, peywendî bi wa jî bête kirin me hevkariyeke baş gelek heye. Me divê di vê çendê ev deyne diyar kirin rastî ev cihetên ku li ser nexşeyê li def me heyên ku çendîn taxên Duhokê ne û dewrûber û qeza û nahya ve hem yê kontroleke baş ser hatiye kirin û me vê deyne diyar kirin jî ku li sala 2024 ê li 19 sê wextê ew lafawa mezin parêzgeha Duhokê peyda bûy du hewlatiyek giyanê xwe ji dest day û pitir 2000 trombêla zarar û ziyanên madî giheştnê her wisa 750 mala zarar û ziyana madî giheştê her wî wextî cenabê serokê hate ser hêl hêlê li gel serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rê 19 milyon dînarê Iraqî hîngê serf kirin wek harîkarî her wisa û 167 şiqe hatine kirîn bo kê wan hawlatiye ev li malê we li ser rîbarê hişkeroyê ev e pêngaveka baş bû ku bo çendîn sala Madem te behsê rîbarê hişkero kir berêz bêwar ha ez nûke behsê rewşê bikim li wêrê. Heta çi rade tîmên we li wan cihat amade ne, evên ku di wî demê de rêbarê hişkero ew karesate çêkirî malên welatiyan ber afirabînê ji ber lafa wê ketîne û nûke heta çi rade ew navçeya paqijkiriye av rêrewa xwe bigirit bêyî ku biçite di nava malên xelkî de. Belê. Ew cihete hemî taban li vêre me vê tem deyne diyar kirin. Rîbarê hişker û gelek cihetê dî hene hawlatî bi xwe jî gelek cara bine eger. Wextê baran barîn peyda dibîtin, egerê xîs havitnê, gilêş havitnê, pirtê selacê dikevin, mucemîdê dikevin, dê havêne di rîbara de, dê havêne coka de. Ev gelek car dibîte eger dê çi li ber menholekê, li ber afrêjekê dê qepat bîtin û av dê vedetin, dê gelek car havête hindek gereke. Wek em nimûne bi deyne diyar kirin. Pişta war yê kevin li taxê Naorê ku li vê re gelek care gilêj ber wêrê tê tepangandin û tavê te wa cada ku ev cade û ew kolane nizimtir in yanî ji rîbarî em şên bijîn wextê tê tepangandin. Vê re divê tawelatî jî tarîkar bin. Ev cihete hemî hatîne paqijkirin ji layê Rêveberiya Solîne û Rêveberê Şarê Wanê her wisa tîmê Rêveberiya Bergirî Şaristanî jî ku li dihî wextê baran barî gelek cih hat bûne girtin. Rêveberiya Bergirî Şaristanî gel Rêveberê Bergirî Şaristanî belavar bûn ser Tîmet xwe gelek cihet jî şilayê wan jî ve hatine vekirin. Çi gelek cara manholeke navrijek dête girtin. Eger tu nevekey bîtin karesatên. mezin jê dirust bin, wê gavkê trombêlek nav de vemrît yan trombêlek mîn tet nehalekê de yan şîfkekê de û av rabûneka bûş peyda bîtin û rîdanên mirinê li dîv xwe pêlêtin ku ev rîdane jî li salên 2016 peyda bûye li nav senterê parêzgeha Duhokê ku li nahiya Feydiyê trombêlek çûye teksî bûye li wî demî li avê daye û ku sê kesa giyanê xwe ji dest da û çendîn roja tîmê me tîmê niqumvana belava bûne heta şiyan leşê van kesa bibînin. Ev cil vêre me vê tem deyne diyar kirin. Wek rênmayê Rêveberiya Bergirî Şaristanî, wextê baran barîneka zor dest pê diket, hawwelatî ji karê diferin bila ji mal dernekevin, zarok ji mal dernekevin, ji bo hindê darîdanê metirsî dirust nebin. Her wisa wextê trombêlek çite di nav avekê jî de li cihetekî bi taybetî di rastê naçe bît hîç rengekî şîfka da bi rastê. Vê cihetekî bît yê bilind bîtin bila demjimêreke yan du demjimêra li sefera xwe yan jî ji mala xwe hege yê dîr bîtin wextê seferê diket gîr û bîtin çêtir e ew biçîtin li avê bidetin. Wextê av 30 santîme heta 50 santîme av di nehalekê de bît cadekê de bît eko trombêlê tu lê didey Trombêl tayrê tu yê nagehine cadê wê gavkê trombêl dê bilind bîtin û dibîtin ev ava vê trombêlê betin û jiyana hewlatiyan bikevte di metirsiyê de. Vêre jî me divêt wextê hindek kes bi karê qurtalkirinê radibin ev serbora bi serê me hatî wextê biçin lazim e tu zarokekî kesekî bidaniye ber sîngê xwe vî zarokî bi şîtkekê bi dor xwe ve girê dey yan jî bikeve di nav qemseleyê de û zincîr bî bigir yan qulpik bin bigirin ne wî zarokî tu bixiye ber sîngê xwe gelek ca serma dê li destê te de tin wê gavkê te hêza girtinê namînîtin bî tu helingivî û vî zarokî berdey Tu avê de biçî tu giyanê xwe ji dest bidet û naçî bî destê te yê riz bî tu bixê wayerên karebê, emodên karebê ku ev rîdanê salên par û pêrar li parêzgeha Duhokê peyda bûn me nevê careka dî dubare bineve û wek di vîdeoya jî de dihî wextê hewlatiyan giyanê xwe ji dest day bi karê qurtalkirin hindek radibin wextê tu dibînî kesekî maye di nav avê de bi karê qurtalkirinê eger tu bizanî jiyana wî ya temîn e yê li nav trombêlê de bila bizavê bike pişte serê ser banê trombêlê û tu bizanî Barêz Biyar ez behsê behsê hêla germ bikim ya daxwazkirina harîkariyê Xwedê neket her dema xelkê hest pê kir karesatek çêbit. Hêla germ taybetî jî ya bergiriya şaristanî heta nûke bi taybetî jî demê derbasbûyî de çend peywendî bo hatîne taybetî jî li dema baranbarînê zîka gehandina harîkariyê bi çi awayekî bûe? Belê. Parêzgeha Duhokê ev peywendî bi me hatîn, ew bûn evê cade hatîne girtin. Her yekser Rêveberê Bergirî Şaristanî Parêzgeha Duhokê li gel hemî tîma, teb'an bê gomina ki me daye diyar kin tîmên me belave bûn, nêzîk bûn, ew nêzîktirîn tîm me agehdar kiriye û li cihê rîdanê amade bûyne û ev av av rêjê hatîne girtin, hatîne vekirin ku kêşeya hatinûçûnê peyda dibît. Wextê li cadekê av tê tepengandin an manholek yan jî afrijek tê girtin, kêşa hatinûçûnê peyda dibît, gavkê tîmên me jî neçin bigehine cihê rîdanê, ambulans biçîtin rîdanek peyda bît, birîndarek bît, nexweşek bît, zîtir zîtirên wext negihine cihê rîdanê, li vê re ev cihete hatîne vekirin. Lê xweşbextane wek rîdanên tomarkirina xaniya, trombêlek û rîdanên lafawê li nav senterê parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê hîç rîdanek nehatiye tomarkirin, jiyana hawlatiyan ya asayî ye û ziyanên madî û yê giyanî li nav senterê parêzgeha Duhokê û dewrûberê Hîç rengekî nehatîne tomarkirin. Gelek spas berêz Bêwer Ebdulezîz berpirsê ragihandina bergiriya şaristanî ya Dihokê. Pawekî rasta xwe ji Dihokê digel me de bûn. Gelek spas bû we.